Janekê, janekê girtiye ser warwêraniya şevistana min. Tena qêrîneke ku di gêjgerîneka dilê min de ber xwe bide, biyan û dilhar e. Ji rûbedewiya xeyalên nûzayî dûr, şoq û şenga min ji li dojistana xezebkariyê nîvkuştî dihêle. Mîna xezaleke bi meygerana hesretê mesteçav bûye, li te digerim. Ew heyranokên li çolperesta hîcrana dilê min bahozên reştarî binşev dikin. Di bêdengiya şevê de silûetê te şêjê emînek gundî dijî. Li ser perên perperokekê du cenekên ji rûxê nedîtî. Xwezî bi jîna li gel te. Di nav norana xulavên me de ji nû ve dibêjine ser dûkê me yê piçûk Xuda. Ku em dikaribin bi destê hev bigirin û bimeşin amenna. Ji evînê re ne carek, hezar car can fîda. Xwezî bi awirê çavê te yê jîndar. Çendî ber xwe bidim jî ne pêkan e ku bê bêhna te ya kuştî li henaseyên xwe vegerim. Dema gerdûn ber davêje, oksîjen nasîne bajarê min û bê hemdê xwe difetisim. Xwezî bi hilma te ya germ. Ji Xwedê ve eyan e, lê çendî caran li devê şûrkes bûye min lê te nedît. Çendin caran min pêsira xwe da ber derbên xeyalan, govan nişev û çendin caran hatim ji dil ser diranên tenêtiyê govane pênûs, govane helbest. Li dû te tim qetrantine dimînin şev, li olandayînên kesera û hê jî olan dide dengê te êzîz li terka guhê min be, xwezî bi hatina te te bilîlîne. Xwezî bi hatina te te bilîlîne. Destên geşbîn ji dilzariya giryanên tarîhez heye ku mefera kulîlkên nûgihayî ji hizkiraniya jiyan ên xwedîboran biparêzin. Nizanim ez ê bi çi aheng û reqsgirtinê ji dilkeskiya xeyalên te hevokên rengawaz bihonim. Ber bi fedîkariyeke kelogirî ve diherike sorlêvên sibeha me yên ji hêvî û hezkirina rêdûr gazina dikin. Dilxweş im ji ber şadrewaniya xeyalên bêhsosin, rengîniya hêvbiharên bextiyar û berbaranên tavesorkên ku hêviyên rûbedew diafirînin. Ku dikaribim bi şevê wergerim rojê, peyman didim. Ez ê dikaribim ew çax dawî li êşê bînim. Li vê lê divê tu ji min re bibî piştek ku ne bi te be jîn nabe tu tiştek. Ku ne tu bî dê çirkên îskeîska her li ser kajinên min rawestin, dê ne şev werbigere rojê ne jî heta dê birîna min bikewîne ber tîrêjên xwe. Divê tu îşev nesekinî û bê min bargehê xewê ji rondikan bizan. Divê tu bibî çira û odeya min vêkevî. Li gel bayê xezebê min xeyalan divan, li gel helbesta xemê min çend kaxez diran. Lê porkurê, lê porkurê te ne şev min re wergiran, ne jî te vê birîna kevnar bi hatinê kewan. Li dû te ez çend cara bûm nefî, lê te carek tenê, lê te carek tenê jî derî venekir û min nehewand.